Îro li Qamîşlo cînayeteke mezin hebû. Jineke Kurd bi navê Rîtaç Osê di mala xwe de kuştî hate dîtin. Ew hatibû îşkencekirin û bi kêran kuştibûn. Li gorî zanyariyên destpêkê yên li ber destê Rûdawê ew bûka çar mehan bû. Asayîşê dest bi lêkolînê kiriye û heta niha ne diyar e çima û ji aliyê kê ve hatiye kuştin. Li ser kuştina wê heta amadekirina vê bultenê jî kesek nehatiye girtin, her wiha ne diyar e ji ber çi hatiye kuştin. Zanyariyên Rûdawê yên destpêkê diyar dikin ku zilamê wê ji mal derketibû, çûbû xwaringehekê, hatibû dawetkirin. Pişta jina wî di mal de bi kêran kuştine û dibêjin li mal zêr hebûye û zêrên ku di mal de bûne jî piştî kuştina wê dizîne. Ev ew keça yan jî jina ku berî çar mehan zewicî bû ya ku di mala xwe de li Qamişlo hatibû kuştin ev dîmenên wê ne û em ê di rojên bê de jî bizanibin ka sedemên vê cînayetê çi ne û kî li pişt kuştina wê ye. Roja 25 vê mehê meha yazdan roja rûbirûbûna tundiya li dijî jinan e. Bi vê munasebetê bi sedan zilamên mêrên taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê du taxên kurdnişînên li Helebê xwepêşandanek çêbû û daxwaza azadiya jinan kirin. Xwepêşandana mêran ew dibînin. Hemû mêr in yên ku di xwepêşandanê de cih girtine, dibêjin ku azadiya civakê girêdayî azadiya jinê ye. Xwepêşanderan pankertên hûn li ser ekranê dibînin weke Jin Jiyan Azadî, Na ji bo kuştina jinê, tundiya li dijî jinan sûc e û di vê xwepêşandanê de wêneyên Jîna Emînî jî hate bilindkirin. Nizam mesele çi ye? Meşa ji bo jinan e lê jin tê de tune ne. Hemû zilam in yên ku di vê meşê de cih girtine. Lê mijareke din heye. Fêkiyek li Rojavayê Kurdistanê heye bi taybetî li Efrînê hinekî bi şans e. Çima bi şans e ev fêkî? Ji ber ku gelek navên wê yên cuda hene. Meselen navê wê Navekî wê yî sereke heye, bi zimanên cuda yên dinyayê jê re dibêjin kakî. Navekî din heye kurd jê re dibêjin xurmalo, hinek jê re dibêjin menga, çend navê wê yên din yên cuda hene. Fêkiyekî xweş e, destpêka ku çêdibe hinekî teelî tê de heye. Piştre dema ku baş çêdibe edî şirîn e, rengê xurmeyeke mezin dide yanî 100% we xwariye yanî. Kêfa min xwe gelekî cê re tê bi taybetî hinekî dema ku teal bê. Cihê wê yê resen ku der e yanî li ku derê bêhtir çêbûye li Japan çêbûye. Cotkarên Efrînê jî dest pê kirine biçînin û idî berhevkirina kakî li Efrînê dest pê kiriye. Çandina wê mêweyê li herêma Efrînê jî karekî ne ji kevin de ye yanî karekî nû ye. Niha ew li gundên başûrê Efrînê tê çandin. Cotkarên wê ji karê xwe Memnûn in lê çi dibêjin? Dibêjin mesref buha ye yanî gelekî lê mesref dikin. Firotin erzan e. Ji ber wê yekê jî ti qezenceke mezin ji çandina fêkiya kakî nabînin. Lê dîsa jî dest pê kirine ku biçînin, berhev bikin û bifiroşin. Li herêma Efrînê ya Rojavayê Kurdistanê demsala berhevkirina kakî ku li herêmê menga jê re tê gotin dest pê kiriye. Cotyarên herêmê berhemên xwe berhev dikin û ji bo şandina bazarê wan amade dikin. Kakî li gor cor û kualîteya wan ji hev tên veqetandin û di nava sebetan de tên nijnandin da ku barê wan ber û bazara Efrînê were birêkirin. Çandiniya vê mêweyê li herêma Efrînê ya Rojavayê Kurdistanê karekî nû ye. Darên vê mêweyê bi şêweyekî taybet li gundên li ser qeraxên Çemê Efrînê li navçeya Cûmê li başûrê bajêr hatine çandin. Li gorî zanyariyên ku Tora Medyayî ya Rûdawê ji cotyarên herêmê wergirtine, nêzî 15,000 darên kakî li gundê Kurzêlê hene. Nêzî 10,000 darên kakî. li gundê Basûtê hene. Nêzî 10,000 darên kakî li gundê Bircê hene. Her wiha hejmarek darên kakî li gundên Eyndarê, Xezêwiyê û çend gundên din jî hene. Çar heta pênc lîreyên tirkî bihayê yek kîlo kakî li bazarê ye. Ev malbata cotyarekî ji gundê Kurzêla Cûmê ye. Malbat bi piçûk û mezinên xwe mijûlî berhevkirina berhemên zeviyên xwe ne. Lê gazinên wan ji bihabûna lêçûnê û arzaniya bihayê berhemê heye. Yaxê em derin tên şev û roj dişuxulin. Derman bihaye bi dolar e. Selel bi dolar e. Ovdan dîsa bi mazotê ye û em dibezin nabezin bera nagînin. Tenê dere sûkê du weraq sê weraq çe dikin. Delal tê de heye, makîne tê de heye, emal tê de hene. Em ço bikin em nizanin. Pirsgirêka herî mezin li pêş cotyarên herêmê cudahiya di navbera lêçûna biha û firotina arzan ên berhemên wan de ye. Te birev dikî. Lê cotyarên herêma Efrînê ku çandiniya darmêweyan û hezkirina berhemên xwecehî kultûra wan a dîrokî ye, tevî hemû zehmetiyan zeviyên xwe beyar nahêlin û li tenişt darzeytûn û darhinaran ku wekî sembola herêmê ne, bi darmêweyên nû kultûra xwe ya çandiniyê zengîn dikin. Hisên Omer, Rûdaw.